Berti berti kurban berti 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 hayran berti Kuma male kumel min ra berti Xema dile xwe ra dilkê xwe gir Heta pîrokê çi dest min gir Berti berti kurban berti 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 hayran berti. Ava bira germa keli ava bira germa keli li ser peya bû Hezret Elî ez çûm dest lingê wî kalî got dilê we ma dinya walî bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Dem çaxa we xweş be Kurdên bi rûmet, dem çaxa we xweş be Kurdên Anatolî navînên hêja. Bi navî Pêkane we giştika silav dikinî û bi xêr hatin bernama Pêkan TV. Îro roja şemî şenzdê Dewşeşê Cutmahê 2021 in. Ew bernama siftê piştî vesîna havînê ku em dest bi bernameyê xwe dikin, dest bi weşanê dikin. Me tenkê dûr dirêj kir lê ji ber hinek sedemên ku em ne amade bûn me dûr dirêj kir. Lê em niha bi we re ne. Em hêvî dikin em ê ji wir re şinda jî 15 re carekê bernameyê xwe wek îro zindî biweşînin. Bernama me îro li ser edebiyata Kurdên Anatolê navîn e. Du mîvanên me hene, birêz mamoste û mielîm Xizir Axpîne û birêz Hakîm Qerehan mîvanên me ne. Em ê hinek li ser edebiyata Kurdên Anatolê navîn deng kin. Bi Hakîm Qerehan re Hakîm kitabek nivîsandiye, kitabek li ser gundê Omera yani malbat û malbatên Omera û hinek jî tarîxa Omera nivîsandiye. Em ê li ser wê deng kin. Bi bi rêz Xizir Axbîna re jî em ê li ser edebiyata Kurdên Anatolê navîn deng kin. Berî ku em dest bi bernameyê bikin, wek hûn jî dizanin Pêkan dest bi belgefîlma Kurdên Anatolê navîn kiribû. Berî em bêjin heşt ma niha me di ber vê me dest pê kiribû. Em niha gehiştin qonaxekê me yanê Vîdeo kişandin û bi tirkî dibên çekîm me hema hema teva kirin, rejîsora hema teva kirin, ji vira şinde ê dest bi montajê bikin. Hetanî pênc şeş meha ew jî hazir be. Berî ku em ewk bikin ez dixwazim fîlmekî me yê li ser belgefîlm heye, ez dixwazim wê bidim ekranê. Eger ku min dî ez bêm hinek di vir de Min nedî bes em dikarin paşê jî wî ewkê têxin. Ez nadixwazim mîvanên me bînim ser ekranê. Belê berî ku min mîvan nînane ez vê bêjim. Pekan çaremîn kongra xwe li dar dixe. Em bîstî meha Qasimê yanî mijdarê em kongra xwe li dar dixin. Em kongra xwe li bajarê Kopenhag Danîmarka li dar dixin. Ji bo wê em ê. Îro so ew kê biweşînin, adres şûna xwe biweşînin. Bi vê bane serwetê em we giştika kesêk li Danîmarka, li Kopenhag, derdora Kopenhag dimînin, dawetî kongra pêkanê çaremîn dikin. Hinek tiştê dijî me hebûn lê bes ez ê wana jî di hundirê bernameyê de di nav bername de ez ê wana jî bi we re parva bikim. Ez niha mîvanên xwe bînim ser ekranê. Mîvanên me sifte birêz mamoste mielîmê li nav Anadolê navîn nav deng birêz Xizir Axpîne ye. Kek Xizir tu bi xêr hatî bernama Pêkan TV. Bi xêr silamet birayê Ehmed. Tirtkî tu rind î? Saxiyê te dixwazim, spas. Ez tu misada bikî ez birêz Hakîm Qerehan jî bînim ser ekranê. Bûyr ke, kerem ke. Birêz Hakîm Qerehan tu bi xêr hatî bernama Pêkan TV. Merheba, bi xêr selamet. Tirtkî tu rind î? Ma tu sax î, sağ ol. Tu çirtkî, tu ji rind î? Xizir abê ji te re ji merheba. Ji te re ji merheba. Merheba. Xizir abê eger tu misade bikî ez bi Hakîm Qerehan ve dest pê bikim. Ji ber ku bernama min te hinek dûr dirêj be, Hakîm jî hinek îşê xwe heye. Ji ber wê em dixwazin Hakîm ji navberê derxînin û em bi Hakîm dest pê bikin eger ku destûra te hebe. Tabî kî. Spas dikim. Ez ê te ez ê te dînim jêr tê me guhdar bikî eger tu bixwazî tiştna lê zêde bikî li em bînî dengkirinî min û Hakîm tu destî xwe heyne ez ê te heynim ser ekranê. Hakîm va fikra çing hate bîra te ku tu kitabekê li ser malbatên Omera û dîroka Omera binivîsînî? Niha evalek min nas dikin gundî me Merlixê gî tu zanin kî ji bo va qoniyê veng bîlgiyê min ê heyê. Tim ji min tipirsîn işte telefon dikirin filan filanê va çing meriyevin va çing ew kin. Min roke min ti Facebookê xwe de min veng soy hoca me ozê malê mozê ez malê mozê me min çiye kir veng berjur herî hetanî niha dihe bava berjur. Min van çiye kiriye çima malê moza hene li horo li gundî me bûne li watlere bûne malê moza nîvî xey lomere nîvî xey watlerê tu dizanî yani qerehan siyoda min e qere ariqan qopare gundî ye qoyuncîye gundî me serihane gundî me yildirime gundî ye qere xûr vana gî mala mozene vana gî çing tene tigene çing tone meriye min gî çiye kiribû vê cayê jî ji wir de fikir wat pir avola dipirsîn ji bo çitî veng Min got ke hîngê wan xerê min got ez ê kitabekê binivîsînim, ez ê kitabekê çêkim tu vana got tê de yazmiş kim. Ma ma milet ma bûne ma bizane. Yani fikir ji wir de wet aslında yani nek ji min gem dida û ê ku ez nas dikirîm mînak ez teşwîk kirim yani. Teşwîk kirim. Wana mînak em ew kirin. Peki yani em tengê ven spontane pirs kim. Tu bi kurmancî tayên tu bam tu li pir dayî oda rûniştî ki tu viqas meriyo nas dikî kî merî ke çing malbat e çing meriyê hevin çing baxlantiyê xwe hene tu bam dayî oda pir rûniştî. Erê. Zaten zaten va îşê veng Ahmet abê ne tiştkî ku mere cîle her re îznê Ke te tişt nizanî cîle vi çar kal pîra re denkî warî tarîxê gundê û mere yemişkî. Ew tişt weng yanê ne mimkün e. Vaya ji berê de ji kurikbûnê de yek ware. Goro mesela çel çel du sale de ber vê bapîre min Mehmê Hec Erew li gundî me mînak oda xe hew. Îvarde nîvar cumata xe û milet hat li ba rû tinişt. Mistiq tu hat ew te bizanî Mistefa Barlez belediya başxelî me berê tu ro ew Hesan Aşçi Hecî Hoçkê Ehmedê Malê Mom Silê Hecî Mom Silê Qoyuncîyo Yani va insana osê Tirkê ez te re keldim malkiya malê meçê va insana gît hat rûtinişt. Çel çel du sale di ber vê. Yê mewziyê hingê mina niha televizyon tinin, Facebook tine, tişt tine kes qalê futbolê bike, qalê siyasetê bike tine. İnsane berê tim qalê tiştî veng dikirin. Rûtiniştin işte Ehmed Gezerî wetî ji otlerê ev te re bên tu lakê key tu ji malê key. Ey din ji te re heldin. Bapîra te filan û dapîra te filan û ver kirûn û filan malê ve veng merî hevin. Îstanê berê tim tiştî veng kot dikir. Niha kitabê min te veng mêz kir kitabê min ji sala 1820 1850 de hetanî niha. Na pir merî tênî tu 1850 çing tu zanî. Wa salina tu çing tu yani Gorî sala xwe çing dizanî. Erê. Na horo ez li sala 1970 ya zatime dinê. Ew însanî ki ki li gundî me ki li sala hezar nesidî 1950 kotî dinê 65 70 salî ji min mester min nas kir. Min rûnişt wî Hüseyin re deng kir. Wextê ki sale min ki 15 ûn 20 ûn sale wana 85 nod û. 70 salî ji min mester in. Hingê 70 salî ji min mester dêmekî li sala hezar nesidî hatiye dinê. Ki ew jî însanî bi şêst heftê salî ji xwe meztir nas bike, hingê ew jî dêmekî însanî li sala 1830, 1840 hatiye dinê nas dike. Î ji min re qalê wî zeman dike. Zaten va ne tiştekî ku mere cilê niha here hûre te herî îznê, ê mina bavkî min li 1940 50, 1950 hatiye dinê hene. Ew însana yan fazle ê du generasyona, sê generasyona ji xwe meztir bizane. Ema çel salî di ber vê Ke ew sê generasyona bizanin, sê jenerasyona niha li gorê me yê toye şeş heft jenerasyon. Loma niha wiro kitabê min ê ji salê 1800 de yê tê vir de tê. Rast e. Yani ji ber ku ku ma bînin kitabê veng e yazmış dike Ömeranlı ailelerin Aileleri ve tarihi malbatên Omera û dîroka an jî tarîxa Omera. Hakîm Omera qesebeka mezin e. Di va qebîlana va însanna te gîveng çing ew kirin yani çing vangî ser te de van ez vê ji bêm yekî eynê mîna te pismamek mij li vê dere ew jî gundî me veng heta nîvî Omera jî veng mîna te giyo nas dike ez jî yekbaza terim teyim bila filan çing tu merî filanê ez ji wan pirs dikim jî kerem ke dewam ke. İşte eylek tu çing ji wî pirs dikê gund me pir re ki min nas dikin ji gî ten ji min pirs dikin pir me rê. Na Ahmet abi na tu düşmüş te na tu tu horo horo li gorê niha li sala 2021 tu tu Omera işte qesebeka mezin e belkî 15000 işte çi qes nüfusa xwe heye ez tam nizanim me de li li gorê vî insanî tu düşmüş tu. Ama Ke te na te pînce solî di ber vê tu bi şuda ez herim mesela horo malê me me em mala Qerehana wextê ku hatine gundî û me re li sala 1870 1870 wextê hatin gundî û me re du bira hatine kurkê wî moze ne kurkê wî moze ne yoxî wî moze bi hecî wî moze vatine hecî hingê bi çuçukuyê Hecî salê xe heft heşt nehene dehene Hecî ew hecîyo işte ez wî hecî nas dikime bax na tû tê diva qebilana gyo nas dikî ew wî hecîyo horo bavê li gundî û me re çi qes ariqan suya dihene giştik ji soyê wî de têne giştik te na hecî nas kir te ariqan gê nas kirine Te na fam kir? Yani tu şu anda tu bî ki ez gundî û me re giyo nas bikim ez giyo nas nakim. Ez ez kurke pisma me xe kurke dudma me xe nas nakim. Yani ji qebilê me gendê ke li derve yekî tûnin kurkî genc 20 salî 25 salî te herdê min ez tu lê mes dikim ez nas nakime. Ez tu min tu lokê kê tu keçika kê tu ji malê kê ji min re hel tide bavek du bavê xe hel tide. İşte lokê filanî filanê me ha hingê ez yedin qebilê nas dikime. No ez zî mesela se jenerasyona tu bi şido çûyî hîngê gundo me re biqes nê qelebalix e. Tu çûyî salê hezar nestî narê hezar nestî hezar nest pîncey hîngê li gundo me re toplem du sest meriya yê. Te vana nas kirin te gundo me re gî nas kirî wa te dede wana ne. Te baxlentiyê wan kir te zatin baxlentiyê qebila gyo bikî. Te giyo bikî rast e. Mîvanên ku li me mêze dikin em ji we rica dikin bername parva bikin ma bigêje pir kesan ma pir kes gula me nin. Ji ber wê ez ji we daxwaz dikim ji we dixwazim ku hûn parva kin. Hinek pir jî hene Mayat Bulut hevala me dibêje dayika Hakîm jî pir bilgîlû te yê pir dizanî te yê. Ez noyn me Ewkê Erê Altunê silav diçîne te yê min bi min xwand kêfa min pir jê re hat tu yê. Ew kî Erdogan Balcî pirs dike te yê kitabê bi Tirkî yê erê kitabê bi Tirkî yê. Erê. Ahmet abi ez wa yazyona ez noyn me yani Tu noynî xercexek bûnî ekrane ewk bike tu bi mobîl ketî. Na ez bi telefonêm peşe pergeme bilgisayarê. Hercexek bûne ama mesela ê ê altûne na ser ekrana xwe dike aha va jê ew ke maye te. Ha tamam ê na wet. Ar ha. Ew jî te belengaz xerîb a Erdoğan bazî te Türkçe mi? Wî jî Türkçe Türkçe. Yani ez ê ez ê yek bazı bînim ser ekranê ek weng sora ew bûn ez ê bînim ser ekranê. Hakim tu kitabe da behsa kî merî kê çing merî hevin tu qalê wê dikî. Di vir de mexseda te çi ye? Yani te çima va veng ewik kir, nivîsand an jî te ewka me te çima yazmiş kir, veng yazmiş kir? İşte işte mexseda min min got ma na Mustafa Aydilek ji gundî me te nas bikî. Mustafa Aydilek. Li donî mex bû. Mustafa avalê min pir samîmî bû. Rahmet Allah rahmet eylesin dona değişmiş kir. Wextê kem çûnî ke mezel me Mustafa me li cenazeye Mustafî me dîna ke me Mustafa kir erdê min bixer veng mêrs kir min got Mustafa çû yêfa mera. Allah rahmet eylesin. Mustafa jî ji bo qoniyê veng pirî bilgilû. Pirî bilgilû. Yani tu jê pirs kî bî Mustafa filan filan çing merî evin gund gê tev bigiyan do. Rind tu zanî. Pirî bilgilû. Nak insanek mir ji vê done de xera ne malî xe milk xaniya tiştkî nawe. Tiştekî xera nawe. Ama bilgiyê xeyf xera tewê. Ti ti serî te de heye ew ê vi te re bereber terê. Aslında tu ku wê jî nebî. Çünkü tu huro tabi wê newî tu ji xe şida cî bînî ji însanî ji xe şida ra ke ma li ser wê ke ma ew jî li ser wê temelek xe çêkin tişt xe çêkin ma gelişmiş e. Tev xe re alina bilgiyê xe bir nêwenge na huro însane berê mesela ke nas dikim te zemane dedî min re ku tu hatîn li cem bopîrî min ku rû teniştî dend kirî ke ji wana çar me re hewin huro me gundî û me re patlere ve gê tev bigirdo. Çünkü bilgi wana pırr Wana zamanla yazmış nekir. Ma got Tırka şor rekxeyê. E bin zararın neresinde dönersen kardır. Ma got kem jî ke ram horo nav tiştî kes dizanim icabinde belkî ki pir meric nizanin te pir deroduş tune. Ana va kitabê min na pir mesa baz hanê tûrê min tîkim ya dewletê te ya dewletê ya dewletê de tune. Te ya dewletê de te herî te merîxe tene bixe gende tene te bînî tu apê xej noynî apê bavî xej noynî kesî noynî. Ê mê veng tere yê got heft gînê. Min got ke ez vê bikim ke ke ez kitabe yazmış kim jê şida jî je min şida jî ane dinê derkevin ew jê tarîxeke din araştirmiş kir e tiştki din araştirmiş kir e hûn li ser vê e çêkin temel kes bav mî ma jê şida ya pîj wana çêkin. Yani tabi na teva go va tabi tiştekî ew ke tiştekî tenkî dîrokî ye paşê em ê bi kek Xizir ve em ê giden kinî yani te go min nivîsand ku mal ji min pişinda ma tiştek bime ma va tiştek ez dizanim ma ye dij bizanin yani ma parvakirine va Vay işte yê dikeve edebiyatê jî, yê dikeve lîteraturê jî, yê dikeve dîrokê jî. İşte ewik edebiyat, dîrok jî veng çetive, pevê şekli tive. Tîk binivîsinî, îdinik binivîsine, ezik bixwînime, îdinik bixwîne, em êk li hev par vakinî. Va îşayî veng e. Peki Hakim, Ek kitabê te xwendî tefsireka çing kirin yanê çi gotin gotin nê rind e yaxud te gotin vay çiyê te çima vay nivîsand? Na Ahmet abi na 90% yani 95% meriyo giştik piyê pir qewl bûn pir spas kirin, teşekkür kirin, telefon kirin, çok güzel bir şey yapmışsın, te tiştkî pir rind kiriye, te tarîxa gundê me re yazmış kiriye. Na bazan insan niheye î malbatê xe î wek din tu zane. Zanî yani pir rewk nizane. Tabi ek itiraz kirî jî yek merik dudu derketin. Yani Türkiye tay bûy malê me ver gotî tişt ven tune. Ez tu me ya min bûy mezine te pirs kiriye. Her rej mezine xe pirs kî tere pirs ke tê ser şorê min. Yani na bazan icabinde na hore mesela min qoz tarixa qoz xoja gundi Ömer yazmış kiriye. Va ne tiştî qolê, va ne tiştî mer raye cîle bi zifrê ji vir derkeve her her gundî Ömer li çar kal pîra çexwe yazmış ke va ne tişt genge. Vaya tiştkî yanê veng ji pir sala da were ji kurikbûnî da ji ewkbûnî da te gondiye hev tey winayê tey hore yazmış kiriye. Ew tiştkî veng e. Îca binde mezinê xe. Bi şekîleke din kat kirine, ew îcar min de bi şekîleke din dizane. Min vana gî em nane ber çavê xe. Na mesela min li Danimark mesela me wextê min li baştê min mektebê kir, min mekteb li vê derê xwend mîmarlixê. Roka siftê ke ez watim mektebê melîmê me hîn roka siftê. Ve me re got ku ku hûn titirsine yanê heta yapmaktan korkuyorsanız. Ke bi tirkî bim vê derê bi kurmancî pir ew kiyê nayê. Ku heta yapmaktan korkuyorsanız hîngê va mekteba ne ji we re. Hîngê cîbînin herin. Çunkî ku hûn ê tasarimê bikine, hûn ê mîmarlixê bikine, hûn ê ewkê bikine, hûn ê tiştkî ki ber wê kesî nekirî hûn ê ki bikine. Tiştkî ki berek kesî nekirî ki te kir, hîngê tu ki heta bi ber çavê xe dî, tu heta bikî. Edison wextê ki va lamba derxistiye, merik nesid nod nehe cara yanliş kiriye, sefera hezarî doğru kiriye. Belkî giyo pê delxe derbas kir, belkî gî pê kenîn, belkî giyo vêr got vo çi ye lo. Ema merik înat kiriye, pes nekiriye, lambe îcat kiriye. Horo min vana gî dane ber çavê xe. Min got ez ê vê kitabe horo yazmiş kim. Birêz Giyaseddîn Almaz gotiye spas dike ji bo yekem bername çet dikin te mîvanî pir bi tirkten dike. Birêz Giyaseddîn hevserokê HDP ê Konya ye gendî bi xwe ji Mûşê ye. Birêz Giyaseddîn Hakîm zaten gotibû gotibû ez li gund Ez çing deng dikim ez ê weng deng kim. Hinek bi lehça Kurdên Anatolî navîn mixabin Tirkî jî di nav de ye. Ji ber wê ew ne tiştekî ki des hakim der yan dikare dikare dûz bike sererast bike lê hîngê jî yê din fam nakin. Ji ber wê em ê vê qusûr nabînî ji ber ku em gî pevî îşî re ew kirî aşînanî. Ji ber wê ew tişta li ba me gîştika heye ji ber ku yek akademîk dem dikin dikarin bikin yê din belkî zehmet e bikişînin. Min zaten pêş te te re gotû te telefon da wextê me deng kirû erê min te re Nane te gotû tabii. Yani te yê tirkî tevê nekî a rind be. Ew jî vê te. Rind e tabii doğru tê yani ma qusirê me mes nekin yê teve îla me teve yani Erê, erê. Tabii ne karin. Hakim tu viqas li dayî oda rûniştî te li ba kal pîra rûniştî te jê re çay qawe bera kir te gila wan na. Ê vê çaxe tu tu ji bo tarîxê û me re jî xercê xêk tu hinek tişta bizanî. Viqasî tu zanî tu dikarî ji me re hinek behsê bikî. Na Ahmet abi na tarîxê gundê Ömer a te got ê min mesela tu kitabê min de tarîxa nêsik heye. Tarîxa dûr te got ke ez qalê bikim dixwaze ke min kitabê de yanê me te pirtûka xwe de min got ke ez na tarîxa dûr ke ez qal bikim dixwaze ke ez hîngê qaynaxê ji bilminim. Hema na tarîxa nêsik ke bû horo mesela ji te re deng dikime te qalê bovî xe kiriye te qalê dêdî xe kiriye hecata ke ez qaynaxê bilmînim tene çunkî qaynaxa mezin zatin tu yî zatin tu bi xe qaynaxî me te re deng kiriye ji dev te de te bavê xe ji min re kat kiriye hingê va qaynax e ema ez na ram te te kitabê de ke ez qalê Selahattin Eyyubî bikim te bî va Selahattin Eyyubî hezar sal di ber vê hewiyê Te hesaretîna wî bi nedî, te kurkiya wî nedîn, te tornê wî nedî, te înge va şorek te tu wî, te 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 îlam te li derna xwend, te tu kitabna de xwend, hînge tu bîn got kî te di kuda xwendiyê tu wî qaynaxê xe bilminî. Na mane wê belkî mişora te birî. Mişora te bir kusura mesmeke. Yani belki mesela işte mezina qal kırwa em şu kadar hatni em çing hatni yaxut em tüni dîrok yaxut em tüni em qala ve tüni. Yani belki hana qal kırın em şu kadar hatni em king hatni em çim hatni çing hatni. İşte o kas diyor meviya ez na bime tarixa nêsik yani te ber gündü o mera em ê likuni. Na mesela male me qabila gündü o mera pirrexe te ber gund latları wune. Ji pêş watler çêbîye, gî watina watlerê. Na du rîvayet hene. Hem tuên tewê li watlerê, wextêk li watlerê çima ji watlerê watina gundî û mera. Du li bûy vê ew ke xe du sekê hene. Herê tuên li watlerê. Du se versiyonê hene. Du se versiyonê hene. Versiyona siftê yani pir mala tabî qeble qebleyê tê görnê em me pe malê hepe va pe horo mala hepe li gundî me mesela kî ne ew kin arxinin Habîboğlu Axdevê Alp Demîr Axdemîr vana mala hepe ne Axteş vana mala hepe ne pe van va yên nêsûkine ji hev jin birine jin dane hev pe va malna va pe va malna va. Jê şida vana ji hev mere kuştine. Ji hev mere kuştine, ew malina ji niva çûne berva wazê Helepê çûne, me jî ji wê dere de bar kirine watine gundê û mera. Hen weng watine, hena jî toprak ewkî mînak êdin vergî sîstemi derxist li Tirkiyê. Vergî derxist. Herd ecer belo tewiyê, li gundê û mera herd belo tewiyê. Na êdin li atlerê herd nemayê, çunkî atler pêş wê çêbûyê. Atlerê herd nemayê, li gundê û mera herd vi derketiyê. Gotine temam hînge birayê çuke vana li atlerê herdê xe pir tinin, gotiyê tu jî hînge herre û mera, herre li wê derê herdê belo dikine, tu jî derê herdê xe bigire. Vê care loma watine gundê û mera yani ji pêş ti ber wê li wir ne. Êk ti ber atlerê jî, êk bapîre me ji me re got kirî, Tu gotin mîna ku veng tren hetigî yani hora ez bare pir şora me ezî bi tirki tevî dikine yani ma eval qusirê me mes nekin. Na na tu çing tu çing rehetî veng denke. Ez dixwazim ki ma ma men tam fam bikin diye ez ez têmî. Na sana me berê goçebe bî. E qebile me yani wana ku me wetî watlere e gundî û me ra e va gundê me ê goçeba û ne pezî xet çêrandine ji waziyê Helepê da hetonî berjur hetonî waziyê Samsunê tor ra Ermenistanê bilem meriyê xê hene. Li ser vê guzergahê li ser vê hetî li goa gundana li gyo meriyê xê hene. Li gundana li gyo meriyê hora mesela li qebîleya gundî me mesela malê Zewlalkê em bînî malê Zewlalkê siyadê xe küçük in li gund. Wana li Helepê meriyê xê hene. Aqbalo, mesela Hesenê Xorz min yozmiş kiriye li derê lokiya metkê bovî min e Hesenê Wele. Hesen Aqbal, erê. Aqbal, Aqbalo birayê xe yek wetiyê gundî û me re sisê li Helepê mane. La Oxzana mane. Horo mesela li gundî me vê re têne mala Wele Surê. Küçük Yavuz, Ergül, va malna giştik Yavuzin, Küçük Yavuzin, Ergülin mala Wele Surê ne. Mala Wele Surê sê bira wetine yek li Efrînê mayê. Yek xet wetiyê ji va sê birayek wetî yek wetiyê gund du bira wetine yek wetiyê gundê me re yek çi oxziyê Polat liyê mayê. Wele Sur heme Sur heme Sur çi oxziyê Polat liyê wele Sur wetiyê gund. Yani lakiye xefxer sê wina ne lawk yek jî li oxzê mayê. Li oxzê Efrînê mayê. Yani na gundê me gişt ku boxlantiyê xe we derine hene. Her kî ji derekê de wetiyê wetine li vê derê gund çêbiyê. Spas. Birêz mîvanên ku li me meze dikin hinek jî dinivîsînin. Ez vegî dibînim birêz Belengaz Kurdo Ingî bi xêr hatin hevalek ez nas dikim Cengîz yek di ew ke derbas dibin yek min navê wan jî negotî bila qusirê mes nekin ez vegî dibînin ji ber ku em deng dikin ez pirs dikim yek carê jî derbas dibe. Hûn gî careke di bi xêr hatin. Yani Hakîm tu tu kitabe de qala ev kêş dikî, qala meselê berê li gund hatine serî însanan. Tu tu karî tu meselek tên bîrê te mesela veng yeka veng him bi henek hing veng balkêş ku tu ji me re qalê yekê bikî. Mesele pir in Ehmed tabî na me got ez giyo kat kim dixwaze tu xizira bî hingê te me hel nenî. Mesele me xizira bî hey xizira bî bîr nekirî. Ez kira hey be ew ke Mesele wî henekê wî jî em mij pirtir in. Xizira bî va hay we. Sohbete te xweş e bê Hakîm. Merhaba xizira bî. Na kester hingê mesele ke kat kim li sala hezar hezar 920 1920 Yoxê hec erew li gundî me î î hêştirê xe hêştira terine seferê. Hêştira terine seferê. Yoxê zewcîye sala 1920 in. Sala 1920 in. Jinka xe xwinge va kirine berdê. Jinka xe besa dedê mala dedê hec Elî Qeresen li gundî me siyadê xe Yilmez in. Mala dede ne wêrtwîn besa dede dona yoxê eç erew. Zewa eç erew jî xunga wî jî dona Umere dedê. Kirine berdîl. Yoxî ke herre pêştira tere seferê li seferê pirre do li çûyînê î loziyê Polatliyê î el bombesîkê twînê. Bombekê twînê dike deste bombê di desta titeqê li wir timrê. Lewir kirine erdê. Hingê tabî jî kaçka ke xê to yê. Kaçka xê ew yê. Kaçkê xê hingê biçûk e işte se çormeniyê, çormeniyê, pêncmeniyê. Jinkê xê tabî ser kaçkê rû nane jinkê hîn genc e sana bere genç yaşta tizewcî yê cî tine tere merek xet kê. Tere li gund me tere Mistefayê mala Huskê dikê. Keçika xe jî çormenî ê li mala xezûre li mala xe berê. Va jinkayê yê tere ji te wî zemanê kesbiyê mêdin sal sala 1921 li gundê û mere ceyran tine eltrik tine tişt tine lambe tine. Bi şev mêrik ra dikeve mêrkê xe va jî ra tewe tewezê hetanî mala me tê. Nîvî şeve tê dergûşê xe Were dergûşê bibîne. Dergûşê timêjinê hûn ê ev kir ji niva terê mal. Bapîre bavke bapîrî min neçare wîngê vêre tewê te yarim tewê me tu yê. Tewê tu yê têyî yane şeve kortekê dikevî tiştkî dikevî kesk derî te tiştkî tu ye çir te çir na tu yê me îşte doke dîmekî yûrega xe yê nagire yê derd keve tê yarê na va ji ka ta Mustafa Huskê Remiş bû ew kê xe bûn. Vê ji ke keçikak jiyê moyî Kaçkok jiyê moyî kaçkok xe magoyî tere timêjinê yo ew kaçkoyê girt wê ê tidina lokî metkê tidina hese mo moçkê. Eyne ew jî mina dokê xe hîn bûko solekê merkê xe bi qeble ne dine gundî me volî zemûrê dikevine hinge henge tivine ê kevir kî kev dikin kevir veng li cênigê dikeve li vê dere cênigê dikeve sere xe veng jî çi da mina î xûn tiwe î timirê. Gendî ji teme kurik tenin. Teme hîn bûko şeş moyî. Dede min rehmetlik tu bavke bapîrî min yanê bavke bapîrî min rehmetlik him lok tornexê him keçik tornexê. Tewê ma yüregê min ê tê nagre ke ez vê newînim li gund tewê ez ê vê teme yada di ma herre ma teme çavê min vê newînin. Halbûkî ew ji tornexê ha. Keçika de hevde heşt sol te de mêrkî pênce sol li cûtko. Î tişîne cûtka tê ma here ma temel ez newînim. Na mesela va mesele veng jî ez tê de xwe dikim. Pir in yani mesele tê de pir in. Ek xwestî bixwînin êk êk pirtokê êk bigire êk meske tê de mesele pir in yani na te pirs kir ji nişka va va te birê min min qala vekir wek din yani mesele diş pir in. Kujan mal çing watiye gundo me ra ke çir biyê tu narê van de çir bûne ev mesele veng gê tê de hene yani. Hakim kitabê vaye peki kes bixwaze kitabê te bistîne e çing kege çing bistîne? Ek li dorî merqê ji min gendir re Facebookê de zatin navê min Hekîm Karahan ke dixwazine volixê bişînin me îrtibatê kevine ez ê li vê dere pê dim. Ek li Tirkiyê jî yê li gund hene li ba Yasîn Celep in. Yasîn li gund qaxê ye yê li wê dere me dînayê yê li wê dere yê tifroşê yê li qayê wî hene. Wek din tu dera ten li nare kem jî Îsveç re şand gî teva bûn. Ek yani no şu ande weng e li gund hene li donî merx li ba min hene. Va Kurdoyî rehet rûnane ma ma ew bê tu gula wî me ne ew te Ew çay noyn me kî. Tu nayînî ew jî hereka dike te bê ka em Ahmed ve çing merî hevnî mesela ka din ev jî. Em Hakîm spas dikinî ji ber ku dibûyî mîvanên me te ser kitabê xwe deng kir, te ji me re qale kir, te ji me re şîrove kir. Tiştekî tu bixwazî bîyî heye, tiştekî tu lê zêde bikî heye? Na tiştên ez ji te re spas dikim, te ez kirim nîvan xe ez pir kêfxweş bûm, dilxweş bûm, min Xizir abî jî nas kir, me di ber programê Xizir abî ve jî deng kir, ji wî re jî ji bo wî jî wele ji bo min yane programeke xweş û ji te re spas dikim Ahmet abî. Em jî spas dikinî neçûyî Hakim hîng tu neçûyî em ji kek Xizir bipirsinî heta niha te gulê na û ew kê Hakim deng kir, şîrove kitayê kir. Te bêyî çi ji bo wî ew kê? Ji bo wî Hakim me hinek me got îşte va jî edebiyat e, va jî dîrokeke ê derbasa neslî dibe însanê mêk bixwîne. Na kitap her tişt dike. Kitapkek tiştekî rind tê tuneyî tune. Her kitabik mutleqe tiştekî dide me hereketke me düzeltmiş dike ji me re qazanim bike. Hakîm jî ji Orta Anadoluyê re qazanim ke ez wî pîroz dikim rîya wî ya açiq be ji wî kitaba hîna rind dixwazîne em spas dikim pîroz dikim teşekkür ederim. Yani berî hakim neçûyê hakim va kitaba nivîsandî kitabê xwe de ji teyê teyê min va nivîsand ez ez hêvî dikim yan ez daxwaz dikim ku ji vira şinda hene dinê derkevin e hîng ji vê kitabê rindtir kitaba binivîsînin. Tabî va destpêkeke li ser Omara nivîsiye. Dil dixwaze ku yê mîna Hakîm pir bin li ser dîroka Kurdên Anatolê Navîn serî xwe bêşînin li ser yan li ser tiştekî binivîsînin. Îllahî ne ew ke, ne şert ew ke. Çi dizanin ve binivîsînin. Em spas dikinê ji Hakîm Qerehan re. Mala te ava, tu bi xêr hatî û û bi xêr jî herî. Bimînin tu xêr xweşiyê de. Tu dixwazî te bimê gula me ne ama tu kerî ba mîşe tê hene. Min zatin barê ji te re got, min got mîşe min hene ez her me ji te re spas dikim, te ez kirim nîvanî xer programê xer. Erê Ahmet Yani yek ji wezîfa me ji te re jî şev xweş we hurda re jî. Şev yek ji wezîfa me pêkane ew e ku em Kurdên Anatolî Navîn yê wek te Yê wek kek Xizir em derxînî ku xelk teşwîq bikinî ma bixwînin, bibînin û gula hevdinin ew jî wezîfeka me ye. Em careke din spas dikinî. Eger tu bixwazî tê bixe dê ez te dînim jêr îstersen. Tê dîne tu dîne. Tamam, tamam. Uğur be Hakim. Kek Xizir careke din bi xêr hatî bernama Pêkan TV. Xêr silamet. Kak Xizir ax bîna me'lîm bû. Tu dikarî xe hinek bidî naskirin, tu ji ku derê yî, tu kî yî, tu çi îşî te çi îş dikir. Kem bi vê dest pê bikinî Kak Xizir. Ez Xizir Axbîna me. Ez jî mamoste bûm. Min 35 sala mamosteyê vejayê edebiyatê kir. Ez sê sala li Erzurumê xebitîm. Ji şivezat min Qoyne, Qonye. Ez nêzîkî deh sala ji li wir mam. Li dawî ez hatim Anqere, Çankaya, Namûd Kemal Ortaokulê teqawut bûm. Ez niha li Stenbolê dijîm. Gundê me, gundî me ji Entebê ji Islahiyê hatiye. Ji du wan ve ji Sêvazê malbata dir hatine tevlê bûne. Ew ne henek jî Tirk bûne, paşê ew jî teve me kurmanc bûne. Di du wan ve jî malbateke Rûm hatiye. Ew jî tevla tevla wan bûye. Malbatik ji Erzurum ji Erzurumê hatiye. Li dawiyê jî ew tê bîrê min jî se malbat jî ji Bulgaristanê hatin. Giştik li gundî me civîn, li gundî me tev tev hev jiyana xwe berdewam kirin. Giştik bi hevdu re mîna biranga kesî bi kesî re negote tiştî aşitî aşitîke mezin jiyana xwe berdewam kirin. Yalnız li dawiyê ji malbata Rûm re qet tiştekî em nexwezinî bû eger ki wexta me ma ez ê li dawiyê qalê wê jî qalê malbatî Rûm jî bikim ez ê. Spas dikinî kek Xizir ji ber ku ma êk li me meze dikin ma bizanin çend gundê Celika li Anadolê Navîn hene êk tu dizanî. Yek ez dizanim ye me bi hat Qefsiyê ve bi Kutuga ve ew gundane hene. Gundê din dor paş me her yek eşîret kexe ye her yekî cuda ne. Yek ez dizanim bi gundî me ve Ji Kutuga hene hene li at Qefsiyê li Yeşilyurtê hene. Yanê axtêkan tu Celka at Qefesê û Qirpinar û yek jî Kutuga. Zatî car caran me re navî gunde me navîn digotin Celko em diherin Celko. Er. Rast e. Yan bere wer digotin. Rast e. Kek Xizir fîlmekî me yê piçûkî heye li ser belgefîlm em lewî mes kinî ji dû ve em berdewam kinî. Me di ber wê jî gotibû Platforma Kurdên Anatolê Navîn ji bo Kurdên Anatolê Navîn belgefîlmekî çêdike. Va qirara salek e ku em weşan yanê çekîma tê kirin. Du rejîsorê me hene. Rejîsor yek bi rêz Esîn Axgül e, yek jî bi rêz Ömer Lewentoğlu. Wana ewkê xwe weşanê xwe heman heman qedandin, berva qedandinê anîn. Yê ji vira şinda montajê bikin. Gor ku ew qal dikin wê rone wê rokê ji me re hinek ewik dan malûmat dan dibêjin materyalek me top kirî materyalek me berhev kirî têra 5 belgefîlma dike dibêje yanî materyal desta pir pir e. Yê ji vira şinda montajê bikin ki teva bû yê du belgefîlm yek jî fîlmekî sînemayî were çêkirin yanî di destpêkê de yê weng were çêkirin. Em ê di derbarê vê de di axtîk teva bû em ê we hîn agahdar bikin. Berê ku ez belgefîlm ser dim ez vê jî bêm Pekan kongraxê çaremîn li dar dixe. Em kongraxê çaremîn mehê pêş me mehê mijdare bîstî mehê mijdare 2021 li bajarê Kopenhagê li dar dixin. Bi vê minasebetê em bang li kesê ku li Ewropa, li Danîmarka, li derdora Kopenhag dimînin dawetî çaremîn kangura pêkanê dikin. Em niha bi hev re belge sînevîzyonekî me ser belge fîlm hazir kiriye em tev hev lê meze kin û guhdar bikin. Berti berti kurban berti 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 hayran berti kuma male kumel min ra berti xema dile Em belgefîlmeke sirgûniyê ku berê 400 500 salê qewimiye û hê jî berdewama çêdikin. Dest min gir berti berti kurban berti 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 hayran berti Di vê belgefîlmê de çîroka sirgûniya serdemî ya ku di destpêka 1500 de dest pê kirî tê şopandin. Naveroka belgefîlmê bi nêzî du milyon Kurdên penaber ve têkil e. Em bawer in va belgefîlma me wê tevkariyeke lîteratora dîroka Osmaniyan û Kurdan bike. Li ser peya bû Hezret Elî ez çûm dest lingê. Di çarçoveya vê projeyê de du beş belgefîlm wê ji bo televîzyonan û belgefîlmeke sînemayê jî were kişandin. Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Resime me dikişîne, me zemane bere çi kiriye we çi dikiriye. Den kem ba me kaş bikişîne. Belê. Careka din merheba êvara we baş. Kek Xizir hinek silav ji te re hene belkî te gî nedîn lê min anîn hen anîn ser ekranê. İşte Cengiz Küçük Yıldız, Abdullah Apo Gezer, Belengaz Xerîb ve ve tevev li qulekê xwandî. Erê. Erê Blomer Bor Xizir kîjan gundî ye? Xizir ji Qirpinarê ye, ji Celka ye, ji Qirpinarê ye. Giyasetîn Almaz birêz hevserokê HDP'ê Konya ye. Mayet Bulut, Zerrîn Altun Başaran silavê xwe ji te re hene giştika. Ez yek carê tînim ser ekranê. Yanî eger ku te ewka Dîroka Qirpinarê an jî danasandina Qirpinarê teva kiriye em derbasa yê din bin. Kerem ke. Kek Xizir te got ez mamosta bûm, ez mamoste edebiyata Tirkî bûm. Eger tu bînî ber hevdi edebiyata. Kurdan û edebiyata Tirkî wêjeya wêje çi ye? Em em ê çawa fêm bikin? Kesek li me meske yê yani bên çi çi fêm bikin dema ku te got wêje? Wêje na edebiyat. Her miletekî edebiyateke xê heye. Va di edebiyatê de jiyana wî miletî tê de ye, zimanê xwe tê de ye, kulturê xwe tê de ye, kuramê xwe tê de ne, nivisê nivisê xwe tê de ne, niviskarê xwe tê de ne. Edebiyat jî vana giştka bi zimankî xweş, bi senatkî tîne meydanê, tîne ber niviskara. Gora ve edebiyate ew e. Yani edebiyat te hinek bi kurtasî şirove kir ku tu Kurdên Anaçolê navîn em ji wir de dest pê bikin. Îstersen em ji edebiyata Kurdan de dest pê bikin. Tu çing dixwazî weng dest pê bike. Eger tu ji me re hinek edebiyata giştî ya Kurdî hinek şîrove bikî tê bêyî çi? Niha edebiyata Kurdî edebiyateke duh pêr e. Asil edebiyat asil edebiyat tembelê me, ata dedê me ne. Yek di vê erkê de bedel dayîne. Asil edebiyat ew e. Em ji wir de ji wir de dest pê bikinî. Ha ez ez vê jî bêm ez vê jî bêm ez ne araştirmecî yazar im. Meqseda min em dest bi edebiyatê bikinî, em edebiyatê jî vê derê de û nîz ziman. Heta ez wênerîke veng dikim, ez dibêjim ku me li mekteba Spartak didan, ödev didan. Me digot kî tu va hurt şaîr yazarina, va hurt nivîskarina amade ke were. Li vir jî ez bi temaşewana re dibêm eger ku hûn dixwazine ma li vê derê navî xwe binivîsînin, bêjin kî em ê îşte mesela ez Ahmedê Xanê bi Fekî Teyran ve îro dibêjim ku ma wana hurdiyara amade kin ma çar merê çar merê du merê yekî du merê yekî ma amade kin û ne ser vê ekranê dixwazine xerê eger ki hûn jê müsait in xerê ez tiştkî veng dibêjim hûn boy vê hûn boy vê çi dibêjin. Yani va, pê, va pêşniyarekê tu dibêjî, dibêjî em em her carekî behsa edebiyat nasekî bikin, em bidin naskirin, em bi vê şeklê bernama çêkin. Em ê wan re alîkariyê jî bikinî, em ê formata wan jî pêdinî, eger kesan dixwazine xerê, Tabî yê vayê giredayê we giredayê we hûn dixwazine xerê hûn ê tiştî veng bikar bikin xerê ji bernameyê şuva hûn ê hakê xwe bêjin. Niha. Kerem ke kek Xizir. Ha. Edebiyatê Anatoliyê Navîn edebiyata duhê pêr e. Em dest bi Edebiyatê Kurdayê geçmişî edebiyatê kokanê edebiyatê Kurda de dest pê bikinî. Yanê çavkaniyê me ew e tu yî. Tabî. Edebiyatçiyê me gî jor jor bi xwedî bûn. Gîştka bi Mem û Zîn, bi Fekî Tayran, bi Mula Mela Cizirî em bi vana xwedî bûnî. Me me bi kurdî bile nedizanî me. Alfabaka me tune bû, mektebka me tune bû, tiştî me tune bû. Ema êd ber me wana li medresa kurdî jî xwendin, bi kurdî tehsîla xwe jî kirin. Ê me ê duh pêr nihak me sifteyek ji wan de behs nekir, ev heqsiziyê. Ha yek ez vê jî bêm, va edebiyatê kurdî di saetkê de dibi, bernamakê de naqede. Em di saetkê de, di bernamekê de em ji Fekî Tayran nagênî Cigerxûn. Sê wê jî em ê ji wir de têkevnî. Spas. Te ewkê Hecî Çewîk xwandiye, xwarziyê me bi kurdî nivîsandiye, bijî mala te ava. Tu wêkî wêje di nav kurdên bi gelemperî. Bi dengbêja tê çêkirin. Li ser cihê dengbêja Kurdên Anatoliyê Navîn hûn çi difikirin? Na dengbêj kulturî mîlet wana bela dikirin. Kulam bela dikirin, li hoda kulam digotin, ev mîleta bi wana kêfxweş dibû. Ev evna jî ji mîlet re bî baxime xizmete mîlet dikin bi bi dengî xwe, bi kulturê xwe, me zimanî xwe ji wan nêvisî. Wana zimanê me taşîmîş kirin, wana zimanê me parastin bi kulaman, bi dengbêjan. Dengbêj sadece yek kulam digotî nene dengxweş jî bi wan re êş der ew jî merine weng in. Wana jî kulturî me bela dikirin. Wana jî hekata xwe digotinî heka xwe zimanî me ew dikirin dewlemend dikirin. Spas. Eger ku em vegerin warnî ser Kurdên Anaçolê Navîn, zimanî me îro zêde nêfemkirin û rexne jî tên. Gavê din axtêk Hekîm den dikir, birêz Giyasetîn got îşte rind e rind e ama goyî pir tirki tevê dike. Çi ye va çi ye tu dikarî ji me re hinek şîrove vê bikî kek Xizir? Na zimana qurala xe hene. Yanî vane îlmî ne. Dibê kî her ziman ke her ziman ke xe bigere. Ziman divê mehlûqe canli ne. Mîna mîna dar ke, mîna bîtkî ke ewna jî xe digerin zeman le. Peyv tene tene gorinî. Yek jî taybetê zimane yek jî dibê ki her ziman ke ji Zimana doraliyê xe peyva heyne, peyva pê de. Zimanê me jî ji vana jê zêde bûne. Em ê niha li çi zor dikinî, em ê duênî ke em bi zimankî akademîk denkinî, ma gî bi kurdî be. Em ê bi vê yanî xe pir zor dikinî. Va nê mimkün e. Him em ê bi vê nikanî veng bi bi hizkî axaftinê xwe bikinî çunkî em me bi sala bi ewka me bi tirkî deng kiriye me em bi tirkî difikirînî ha heta bazı îlman adam meriyê diwênekî eger ki hûn xev nexe bi kîjan zimanî duyînî nexere zimanê we dayke ew e zimanî me tabî kî asîmîlasyon jî li ser e. Bi vana giştî hatiye guherinî. Ama em ê tînînî bi zimankî akademîk ma peyv ke tirkî tenê tevê tune be. Tebiyê tirki tu tevê nekirin kî qaldikî yanî di doxay zimên de heye. Peyvê ekê mutleqe tê de hebne. Yê me jî yê tirkî de hene yê tirkî jî di nav me de hene. Ez mesela ev ku veng bidim. Bêdawe. Bêdawe bi tirkî bi kurdî. Yanê bedawê ven ven dimeskê bi tirkî xwe dike. Ha, bêdawê bi kurdiyê. Min li fehrengê jî mes kir, dibê kî bêdawe bi tirkî, bi yê kurdî jî meçenê. Halbikî ya Bêdawî bi kurdî ye, bê da we. Me çene jî erebî ye. Ji tirkiyê re hingê tu tiştî name va yani va peyva ê li boşe dime. Îşte zimanî me jî vana gîşt ka em ê nînî pêş çava, em ê duêne em bi zimankî akademîk deng kinî. Heta bi zimankî standard kurdî deng kinî. Îş veng bû jî em ê tabî kî vana fehm nakinî. Yek jî ew eserek ekek wana berhemek ewna dinivîsînin tenkê ji hêlê me de bas nekirin bi nasiyê me de bas nekirin em ê wana boy wê jî nikarî bixwînî. Yani ya zî ke qatî li wir nivîsandin zama zama jî bîrnebûnê jî ek dikir. Bîrnebûnê didinî hena kesek jî tiştî fehm dike tune dixwîne tune. Ha yek em bikinî emek Kurdî bevîsinî. Em êk pir bixwînî. Heta yê me ne bi tirkî dixwîne ne bi kurdî dixwîne. Niha di anketekê de li Tirkiyê çend pirtûk têne xwendinî. Li Almanya meriyê 20 sê pirtûkî dixwîne. Japonya wenge her derke wenge li tirkî li Tirkiyê şeş meriyê pirtûkê dixwîne. Serî vana de Kurd jî hene, Türk jî hene. Ha, te nexwend, Tirkî nexwend, te Kurdî nexwend, tabî ki tu tiştî fehm nakî. Te di şûnê xwe de bêmcirî. Ek yek jî ji vê tê yanî. Sorun yek jî ji vê tê. Spas dikin kek Xizir. Altunê te wê ez ê bi kurmancî bi kurikê xwe re hêrs tême û kurmancî deng dikime. Xewnên xwe jî bi kurmancî dibînime ji bo ku ez kurmanc im. Kek Xizir çîrok çiqas edebiyat e, çiqas wêje ye û yek jî tu qet tu bi gor salê xwe tu çeroka jî bam tu zanî. Ez dizanim. Te ji bo yane çerok te gavê dî ji got li ser ewkê çerok ewk dikirin çi bû yane jêhatiyê me berê însanê me çi difikirîn ew ji me re tînan ya di jî xezna zimên pê zêde dibû te yanê xezn te kelime zêde dikirin te kelime hew dikirin ji ber wê çerok ê li her zimanekî jî hene îşte bi tirki masal bi hezara kitabê çerokê hene û niha jî ewkê derketiyê li ser înternetê li ser ewkê val nav kurda ê pir nav deng bû hetanî salek û ez dizanim jê pişinda cîle min kirpîta hate birinî çû sedema ve çû sebeba ve çima hate birinî na kesî çeroka kat nake. Na sebeba vê berî hero dixwaze kî bi yekî re Danke, derd kula xe axtarmişe wî ke. Niha her ro îhtiyaca me hevalkî heye. Her ro her roj em dixwazin macereke gula macerekê nî. Yani na dîzî fîlmê hene. Îsanî îsanî na ve îhtiyacê xe bi we dibîne. Ba macera ba fîlmana dibîne. Berê jî çerok hebûn. Em diçûnî herek çerok digotin hebû anka min rehmeti xweş digot kurka mehlel dor paş top dibûn dicivîn ve çerok xweş xweş digotin. Na ez jî difikirime bi dengkî nerm bi dengkî ep va çerokana ji van re digotin. Niha însanê bi telefona, bi înternetê, bi bîlgîsayerê ji bo wê kesî enê gula çeroka nanê ya yan jî wa çerokana wa macerana bi wê tetmîn dibine ye. İşte ji bo wê çerok rabûn kesî çeroka gula çeroka dine tune. Yani em ve meskinê ê zimanê din de hene mesela ez nal Danimarka time me ê li yani Danimarka wek kirine kultur dê bav mesela qek nava heftekî se çar cara ji kurkê xe re kitabê çêroka dixwînin berî ki raneketine. Zimanê din jî wengin em ê dizanê tirkî jî belkî kêm be ew jî heye. Lê di nav me kurmanca de va îşa mîna ewkê yanê hate birinî. Tenkê ew tiştekî ewke yanê tiştekî xemgînê ji ber ku me goya me zimanê me pê pêş de diçû, xezna zimên pê fere dibû û te jiyan, kultura civaka xwe nas dikir pê. Na Danîmarka ew ülke Ewropa ew ê pirtûka xwe vedidine. Ê tane ji mamosteyê xwe ê dibêjine ma zaroka me kîjan pirtûka bixwînin. Ew nê ji her pirtûkê didine wan. İşte ê duyêne ma sise ek bin, çerok bin, du du hikaye bin, hekat bin. Du du ji van bin. Ew ê we muhafeze dikine, ew ê hîn hala si kitab dixwîne wana pirtûk bernedan, kitab bernedan. Ew hîn hala dixwîne. Me berda. Em em ê naxwînî. Ne bo şeş merî pirtûkê dixwîne Tirkiyê. Sê we wana ew kulturê xwe nîştin. Rast e. Kek Xizir hevalê pirsa ji pirs dikine ê ew dikine derwîş biçen tu wê berê oda hebûn te tê de çêrok digotin, kilam digotin, dengbêj hebû, bilûr hebû, işte mesela heket got dikirin. Gavê dinê kek Xizir jî qala we kir derwîş biçer. Adîl Görer gotiye Mamoste Xizir bingeha wêjeyî çenda huner gelane gelê Kurd xwediyê wêjeyeke hezaran e. Çawa dibe duhu pêr hinek berfireh ji me re navaroka navaroka wê ew bike yani veke tibê silav û rêz gotiye. Da em warî tekrar ser vejayê vejayê Kurda vejayê Anatoliyê em wana tek tek dest re derbas kirî. Na Mehmet Uzunî boy vejayê Kurda dibê ku di dune de Tu vejayek, edebiyatek, veng giredayî bîna edebiyatê kurdayê, giredayê polîtîkê tune. Li boy we jî polîtîka polîtîkacîya veja yanî edebiyatçiyê me bi xwe re bi xwe re kişandin. Li her çar parça jî ekê çing dilî xwe dixwastin wek hereket dikirin, qedex dikirin. Li Îranê qedex dikirin diçûne Iraqê, li wir dikirin diçûne Sûriyê, zatî li Tirkiyê ê devamli qedex bû. Ji pênc zimana re, ji çar zimana re ê serbest bû, tek kurdî re qedex bû edebiyat. Zemankî çûne diçûne Rûsya, Rûsya wanî Kirîl, alfabeya Kirîla ji van re mecbûr kir. Vê carê mes meze kir alfabeyê Kirîla kes jê fehm nake. Şûve çûne Sûriyê. Yanî edebiyatwana Kurdî bedelke mezin bedelke mezin dan wana. Kî kete zîndana, kî surgûn kirin, kî hate kuştinî. Vana bedelke bedelke mezin mezin dan. Yanî dîsa jî bi ser wiqas asîmîlasyon de, bi ser her tiştkî de edebiyateke kurdayê dewlemendê heye. Dîsa jî kurda edebiyata xwe nîştin, kesî sere xwe dî nenan û anîne va va rola. Em ê îro ji elbet kî min dîroka wêjeyê kurda Min xwend dor de nêzîkî 200 300 niviskarê hene. Vana yek ji yekî değerlitir e. Em vana tabî ki em gîsto nikarin vê dere vê dere bikinî. Yani bi gavkî dij ku va di saetkê de du saeta de karkî bibe tune. Min ji vana du du sek vedan em jiyana wan ji wan re bixwînî. Bixwînî ji vana Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê temelê edebiyatê edebiyata Kurda ye. Mem û Zîn esera wî dîsa ew jî baş yapita, baş esera Kurda ye. Her Kurdik derek Mem û Zînê bixwîne. Ehmedê Xanî nivîskarekî ter siftê Ehmed heka babsilixiya Kurdî ye Ehmedê Ehmedê Xanê xwestiye. Ehmedê Xanê bi pir bi kulture zemande ji felsefe ji felsevana Pir feyz heyne ji vana ji Arîstoteles, ji ji Hîpokrat di bin tesîra wan de maye. Edebiyat wan kî pirî muhîm e suyê Kurdan. Yek jî Feqî Teyran. Feqî Teyran jî em jê de bas kinî. Feqî Teyran te bîrê me Sifte ew ekê wê te bîrê me êk bûyî kirinî şarkı Feqî Tayran. Erê li baxa me Kurd ew ke Erê. Erê. Ha, Feqî Tayran jî La Fontaine Kurdayê. Wî li ser hewên pir pir nivis kirine. Hespî Reş dîsa niviska wî yê. Hespî Reş jî li ser dînê yanî li stîlê îlahiyê hatiye gotinî. Ev jî Ekek were xwendinî. Cîgerxûn, Cîgerxûn dîsa ek Kurdayê ozane emekçiyê li ji eka umrî xwe qarşî axa û şêxa şêxa biriyê bi wan re bi wan re devamlı mücadele kiriyê. Elî Celadet Bedirxan dîsa wî jî ser gramerê Kurda pir emeg xe ser Kurda ye. Wî alfabaya erebiyê Kurdiyê çaxe latîniyê kiriye. Spas kek Xizir. İbrahim Topal dibêje rihê civakê vêje ye. İbrahim Topal pixe jî kurteçîroka te nivîsine zimankî xwe yî xaşî edebî heye. Ti nêziki ez bêm pirtikeka xê li ser wê yê derkeve. Em li vir jî ji İbrahim re silava dişînin. Hinek pirçî hene ema Em yanê dibêjin tarîxa kurdî bi çend hezar tê gotin, çawa dibe ku ya du pêre, yanê divê ne dîrokeke duh pêre. Zaten kek Xizir jî ew got. Ha çiqas ez wê ez wê jî wê bêm jî tabî kî en az sed salî zêdetir e jî. Ama qarşiyê Fakî Tayran ta li hezar pênsidî ew da hatine Ser vekê. Wana tal wê dere tal wî zemanî nifis kirine. Ez ez boy we duê me. Spas kek Xizir em berdewam kin ji bo zimanê Kurdî te hinek behs kir dikarî hinek ser zimanê Kurdên Anatolê Navîn jî te hinek behs kir lê em em werin tiştekî din ez dizanim alîkî te yî heye ku êk te nas dikin te dizanin aliyê tî yaraniyê û heneka jî heye em yanê wek mamostekî tu henek yaranî û tu tikî ki derê yanê tu li ki derê bi cî dikî di edebiyatê de an jî di bêje de. Ez bîrnebûnê de car car nivisa dikim ez dor de hene heneka dinivîsînim. Ez jiyana xwe de jî henek ji heneka hez dikim, heneka dikim jî. Düşünür ki dibêje ku her tiştik yanî toplum civan vê henek nabin ama her tiştik jî henek nene. Heneka jî ölçük ölçüke xeyê heye. Eme Kurd Kurda jî tabî kî heneka me jî hene, Nasrettin Xoca me jî hene, Temele me jî hene ama edebiyata me nebû, mekteba me nebû, işte dîl qurîmiya me nebû, wana gî tava Tirkiyê bûn çûn. Ha boy boy heneka jî ez ji we re henekê bêjim. Kerem ke kek Xizir. Henekek serî min re derbas bûy. Li demkê ez li Anqerê dişixulîm di qahwexanekê de. Nêzîkî qahwexanê jî berberek hebû Kemal Sunal dihate wir. Rojekê me ji wê re çay qawe bir yekî got abî got ez ji te re herim got Kemal Sunal mês kim. Da min got were em çi çûrî got ha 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 keniya Kemal Sunal beg lê mês kir. Got çima dikenî got merê çike bê merheba merê tişkî din bê got çima dikenî. Wî wer got min cayeke mes kir çiraxî berber xe berda vî got Kemal abê me got sen nasıl laf söylersin vana da hev. Vana da hev birangê vî hat birangê vî li çirê xist çirê xist berber derket wî çû hucuma van kir. Wara çar meriv bo xuza ket li hev. Ama maşallah ye qewxekê dikine ku bo xuza yekê dike şûnê yekê. Em rewin bi Kemal Sunal ve ketîn naverê mîlet gîl me sêr dike. Allah Allah. Kes ki me navcı dike tune. Polîs hat polîşê nekde. Ya bigo bûne müdahale edin. Go Kemal Bey söylesin. Kemal Bey go hatin müdahale kirin ji ba wan jî em fîlm çex dikiriyam. Sabe müdahale nekir giya giya em sêr kirinî û qes beriyê kut xwarin em rawin çûniyam. Ji her dewa ku fîlm çex dikire kesî müdaxale nekire. Polîşê şapqe xe dûz dikine, hewke xe dûz dikine, mîlet fera dikine, nene müdahale nakine. Yani merka rind kut xwarin e? Kut xwarin hem jî boxuza li ber hev diwestîn. Kak Xizir ewkê te pir in, henekê te pir in ji ber ku em Xizir em gundê me nêzk hev in, em hevdu nas dikin, em dizanin. Yani yeka dinê veng kurmancı li gund bi serê were derbas bûyî an jî yeka ku veng were katkirin tu dikarî yeka din bî? Henek pir in de rojekê min spartak dane zaroka. Min got kî geleneke me zewacê düğün gelenekleri. Min got hûn ê ji ye niha ne, ji ye berê hûn ê ji kal pîre xwe pirs kine. Sal çi bû? Sal 85 86 bûn. Me dayê giya nivisandiye wanî Medînekê bû. Medîne bi mes kirî koşerê min got Medîne te ne nefsan Giya işte gotiye li ser kaniya hev didîn, çûn xwastin, xwazginci şandin. Wen min got te çir kir? Got wele got karî min rivandî got min tişt tişt nekir got. Torna Hecbayîre küçük bû. Min tiştek nenivisand. Te got Medîne vana gişt kay ji her abartmış kirine notê enge mezin ya te te ya doğru gote. Yani fedî kir nego go doka min rivandî. Kolî xer rivandî. Ha kolî xer rivandî er er ha. Erê. Kek Xizir em êpî me berdewam kir tu te got ez mamoste edebiyata Tirkî bûm jî. Eger tu îro edebiyata Kurdan û yê Tirka bînî ber hev mesela ya Tirka îmkan derfetê xwe işte va salê 100 sale ku zêde bûye 98 sal in. Ê Kurda îmkanê xwe tune gor wê eger ku tu pîvanekê bînî çi ye ew çi ye yani ferq çi ye? Ê Kurda ê Tirka mektebe xwe hene, dîl qurmiye xwe hene, işte baqane xwe hene. Ye ye Kurda tiştkî xwe tune. Yani bi ortam ke veng tabii ki edebiyatê te gelişmiş nabe. Ama va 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 salda niviskara me jî pir bûn. Pir pirtik jî pirtûk jî derxistin. Sêwe sêwe em jî edin edebiyata me jî heye edebiyat edebiyatwana niviskara me jî hene edin em jî em jî henî. Tabii ki bi edebiyatê Tirka re em tu nak niyarişê. Çünkü wana her her imkan ke xwe hene. Ha imkan dane me ê me jê bibe. Ha niha zimanî me ne zimankî vengî ew ke zimankî dewlemend e. Bere digotin işte ses peyv xwe heye işte 3000 peyvê xwe hene. Niha dil bilimci ê laboratuvara da peyvê kene ê çingin ê di 15 deqe de derdixine. Boy wê zimanê Kurdî di biyê dehe. Ya di rêza dehemîn de ye, di rêza dehemîn de ye. Rêza rêza dehemîn de ye zimanê Kurdî. 700,000 peyv xwe heye. Yani ve peyvek di vê ferhengê de çend hezar e 15,000 peyvê hene. Ancak yek ji van türemiş dibin. Yani ji tabii yek türemiş bin yek akbin gê gê nekirina vira. Sêwe zimanê Kurdî ji zimankî dewlemend e. Edebiyatê xe jî edebiyateke mükemmel e, mijara xe jî baş in. Boy wê tu kêmasiyê me me jî tune. Spas dikinî kek Xizir. Çike wavek xeve xe ma dev zê te ew bibin tenkî. Kek Xizir em berva ewkê hatinî, berva dawî hatinî. Tiştekî ku tu bixwazî bî, tiştekî ku lê zêde bikî, henekeke ku dibî an jî meseleke ku ser te re derbas bûyî. Na, spas birayê Ehmed. Ma min biborînin ez tenkê vê hazirlik hatim. Yani min qesîk ek bike min ez hazir nebûm. Ez panzerê nixweş bûm. Sê min biborînin. İnşallah careke din ez ê hîn rind amade bikim. Mijareke rind ez ê em ê werî ser vê yekzanê. Em spas dikinî mala te ava ku tu bûyî mîvanê Pêkan TV û te nêrîn û dîtinên xwe li ser wêje, edebiyat û lîteratura kurdî bi me re parva kir. Te hinek jî xe û gundê Celikan da naskirin. Em spas dikin Kek Xizir. Berî ku em bername bi teva kin tiştekî dixwazî bê heye tiştekî tu ji temaşa me. Ge akî li gundî me yek li rû. Ha vayê ewkê erê. Ha ez ez wê jî bêjim. Tenkê çikê tenkê Kek Xizir çikê tenkê veke ma ek serî ek paşê gulê nenay ma bizanin tu qala çi bikî. Ha li gundî me malbatke rûm dijî. Li li gundî me diman hat Sol çend bûn yani sol çend bûn kek Xizir? Ê nebîrê min. Kal pîre me kal qal dikirin. Malbat li gundî me bîyê rojke lakê vî çûye ewke vî tûtûn difirtiye li gund. Çûye gund kî li jêr me ji qozanî tûtûnê wine. Çûye tûtûn waniyê Bi re de firtenek va çax kirî lawik li nêzîkî gund mirî. Suna çûne ceneze wanîne gund gotî em nakin mezelî xwe. Çima Ceneze lêk. Çima î ew ke manekî Î gawr e. Na ez ez ji we jî pirs kim. Na yek li wir vefat dike, dimre. Eger ku Müslüman e ye eke Danîmarka li Alman nakine mezelî xwe. Ê tikenê ji bo me mezelê veqetandine mesela li Danîmarka bajarê kes dimem ji bo eyne tu wî mezel de şûnekê ji me re veqetandine êk dixwazin ê ceneze xwe li vir defin dikine. He. Ê me nekirinî ku gawir giriyê gotiyê yordanim orda wî şûr bi tirkî deng dikiriyê. Çir kiriyê li ber van geriyê li ber gunda doraliyê geriyê Kesk qebûl nekirî, birin dana neqewkê, bîrnebûnê jî va nivisand tirbê lakî gûr, li wer neqewê hîn halen ê bi wer neqewe re duyêne tirbê lakî gûr. Yanî va jî tiştkî ji bîr nebe, ez bi wê pir üzülmüş bûm ez. Yanî tu pê pir êşî ku ew veqetandin birin li wî Lewî sirtî, lewî newale kirin herdê û vewreştên şûnê tirbê lokî gewirê. Xwest ke nav wê dibên ma bên deqewa yordên. Çunkî wî lakî ew pir heq kir. Ji gund re çûk işte malzemî tukanê wûne, tiştê aliş vêrişê wûne. Ew ew pir heq kir. Dibêjin tirbê lokî gewir ma bên deqewa yordên. Yanê tengê va jî kultureka va ji hêla ewke de em bênî îslamekê tesîr li ser me hebû û wek gawir me hesand. Erê yanê gawir kesî ku dînî xwe tuneyî re dibêjin. Ema her kesekî bi avakî dînî xey heye. Li ewî zemanî bi evê şekle ew dikirin. Va meseleyek tewî li pir gunda jî hebû. Yani teyna go hate bîra min li gundî me jî. Yekî mandarecilixê dikirî nav na niha nate bîra min Sada Rawinekî mirî ew jî birine li gundî me mezel hemî qopê heye li ewr kirine erdê. Va ewkeka kultureka ji hêla dîn de hatiye li me qelivî tiştekî tabî ne baş e. Erê pe vê şeklê belkî ji vira şinda nizam gewar warin nav me bimirin nemirin em ê nizanim bes em ê di nav gewar de ti mirinî. Va jî rastiyek e. Em gehiştin dawiyê bernameyê kek Xizir tiştekî ku dibî hê xersê em bi gotina te em bernameyê biqedînin. Spas, sağ olun, var olun. Em jî spas dikinî ku tu bûyî mîvanê me, te nêrînên xwe, te fikrê xwe bi me re, bi temaşevanan re parve kir. Mala te ava û Xizir Axbîna mamoste bû li Qulekê mielîm bû, ji ber wê pir kes, pir însanên me nas dikin û navdengiyê xwe îşte bi henekê xwe, bi yaraniyê xwe dihate naskirin. Xêrî ji wê mala Axbîn û maleka hinek ew ke ji aliyê Kurd Kurdiyetiyê de tê naskirin. Birayê xwe jî birêz Nûrî Axbîna jî hevserokê HDP'ê Qulekê ye. Em spas dikinî ji bo ku tu tevî bername me bûyî. Mala te ava bimîne di xêr xweşiyê de Ez ji we re, ji temaşevanan re spas dikim. Ma hûn sax bin. A tu sax bî û êvara we xweş be. Ewa jî xweş be.